li Kurdistanê polîtikaya huquqa metingerî û dijminahiyê heye. Ez bêjî tevlî nabim, ne huquqa metingeriye. Xwezî Kurdistan metingeh biya, xwezî sömürge biya. Sömürge jî qayde û quralekî wî heye. Wextê dewletekî heqeten vê dibêjim ez dixwazim ji hemî Kurdan rica êdî Kurdistan ne metingeh. Ji bo ku deverekî bibe metingeh yani bibe sömürge ew der divê nasnameyekî wî hebe dewletekî serdest diçe wê derê dibêje arkadaş ez hatime welatê te heye, axa te heye, hebûna te heye, tu heyî nasnama te heye ez vê derê dagir dikim. Dagirkerî heye. Ama li Kurdistanê dagirkerî tune heye. Li Kurdistanê înkarkirin kuştin qetliyam heye. Kuştin ne tenê kuştina fîzîkî. Mirov tenê ji fîzîka xwe pêk naye. Mirov ji nasnama xwe pêk tê. Nasnama çand û kültûrî. Dewleta ku were wê derê çand û nasnama te tu nebike. Nasnameya te ya kültûrî ya olî yan jî ya her tiştî. Wextê tu nebike tê wê manê qirrate aniye. Ji ber vê yekî Kurdistan ne metinge. Tiştekî wisa tu ne ye.